Afternoon all. Wezîrê Derve yê Amerîka piştî bidawîhatina civîna welatên endam di hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê di kongrekî rojnamevanî de ragihand ku êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê hewlên rûbirûbûna rêxistina têrorîstî ya DAIŞ'ê bêhêz dike. Rex Tillerson Wezîrê Derve yê Amerîka ragihand, rewşa bajarê Efrînê bandoreke nerênî li ser helmetên hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya Amerîka ji bo jinavbirina têrorê dirûst dike. Her wiha Tillerson got ku ez di wê baweriyê de me ku Tirkiya dizane êrîşa wî li ser Efrînê wê bandoreke nerênî li ser serkeftinên bi ser terorê de hatine tomarkirin bêhêz bike. Her wiha Tillerson da xuyakirin ku ew ê ji bo vê mebestê seredana Tirkiyê bike da ku li gel berpirsiyarên Tirkiya gotûbêjiyê di vê derbarê de bike. Wezîrê Derve yê Emrîka serbar kir û got ku divê Enqere bizanibe armanca herî sereke ji navbirina DAIŞ'ê ye ji ber eger heye rêxistina têrorîstî ya DAIŞ'ê li Lîbya û li Filipîn berbelav bibin bi awayekî berçav. Her wiha Tillerson got ku Emrîka li gel hevparên xwe hewl didin ku fişarekê li ser Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê dirûst bikin da ku rejîma Esed neçar bibe û danûstandina di Cinêfê de bike. Di dawî de Wezîrê Derve yê Amerîka da xuyakirin û ku nêzîkî 30 ji sedî xaka Sûriyê di bin destê Hevpeymaniya Navdewletî de ye. Û ji aliyê xwe ve Heather Nauert, berdevka fermî ya Wezareta Derve ya Amerîka li ser pirsa Efrînê û êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê ragihand. Ku Rex Tillerson, Wezîrê Derve yê Amerîka di seredana xwe de ji bo Tirkiyê wê girîngiyê bide vê pirsê û Amerîka dixwaze çareseriyekê bibîne ji berjewendiya hemû aliyan de be.